Dema şev tarî bû, me çekên xwe sipar taxê. Me dil kir, pîn xwe dirêj kir, dîn kir, har kir, kîn kir. Di qirexa re de ez û genim bi hev re de êşiyan. Dengê ava zelal ku çerekî din, ne min tam kir, ne jî wê vexwar. Tarî bû, taristan bû, dûr bûm, kûr bûm. Di pişta min de, di kêleka min de, hêviyên me veşartî bûn. Ji bo me destereke hatibûn kirîn û me êşên xwe de herandin. Wê xwe lifand, min xwe pêçand, em hatin hêrandin, lorandin. 365 roj xwe diyarî axa xwe kir, warê xwe kir, navê xwe kir.